Yanî derbarî ev pêşxiriyê yan însiyatîfê ku dihat kirin ji bo Yekîtiya Netewî ya Kurdê Rojavayê Kurdistanê yan Kurdê Sûrî ji xwe ev mesele girêdayî mesela krîza Sûrî bi giştî û çareserkirina krîza Sûrî bi giştî. Sîraa ku li ser erda Sûrî çê dibe di nav hêzê navnetewî de bi taybet ew sîraayek ya bû astekê ku ji bi aliyê dîtina çareserîk siyasî bê danîn bi taybet piştî têkçûna DAIŞ'ê. Lê xuya bû hêzên navnetewî ne amadekar bûn ji bo dîtina çareserîk siyasî. Yek ev komcivînê ku ji derve çêdibin çi Cinêv be, çi Esetana be, çi hemû kongreyê ku ji derve çêdibin ne beşdarbûna nûnerên hêzên demokratî yê Bakurê Sûrî Rojavayê Kurdistan eva ya tê wateya ku hêzên navnetewî naxwazin çareserîk siyasî bibînin. Ji ber lo hewl didin Hevalbendê Kurda hewl dibide ku yekîtiya Kurdî li Rojavayê Kurdistan çêbe ya li Sûrî yan tevgera siyasî Kurdî li Sûrî bibin navendekê ji xwe çêke ji bo navendek serbixwe ji bo Kurdê Sûrî ji bo têkiliyên diplomasî û beşdarbûna wan di van hemû komcivîna li gor hevalbendê Kurda yanî. Ji ber lo ême ne ji bo vê mesela henê lê bes em dibînîn Di hundirê krîza Sûrî de danheva Kurda li ser hevdu yekirêziya Kurdî yek nerîn bi aliyê pirsgirêka Kurdî û qediya miletê Kurd li Sûrî gerek di vê demê de tevgera siyasî Kurdî xwe bidin ser hevdu û bi yek helwestî be. Belakirina Kurda em bêjin nebêjin beşek Kurdî di nav îtîlafê de ye, beşek Kurdî li ser xakê kar û xebat kir pir û xwedî projakî siyasî ye. Rejîm jî dibê hinek Kurd cem me hene. Ji ber lo dibêm ev belakirina Kurda teedel pirsgirêka Kurdî û miletê Kurdî li Sûrî tê kirin û her wiha jî Ê ku bixwaze pirsgirêka Sûrî çareser bike gerek doseya Kurdî di destpêkê de çareser bike û û mavê gelê Kurd di destûra Sûriya nû de û hemû gelê din yanî yanî mavê hemû gelan jî girêdayî bi mavê gelê Kurd di Sûrî de. Niha ev însiyatîfê ku tê kirin bi dawî jî birêz Mezlûm Ebdî jî însiyatîfek kir ku ez dawet dikim hêzên siyasî gerek xwe bidin ser hevdu û bi yek nerînê ya bi yek xîtabî karibin beramberî Tetewuratê ku çêdibin, yek jê bi hikûmeta Sûrî ya bi rejîma Baas danûstandinek bê kirin Kurd çi dixwazin? Di du bi hêzên navnetewî re Rûs dixwazin Kurd xwe bin ser hevdu, Amerîkî dixwazin Kurd xwe bin ser hevdu. Li vir çima Kurd em xwe nadin ser hevdu bi rastî? Yanî em ê sebebê bibînin gelo sedem çi ye? Bi rastî yanî ji xwe Hebûna hêzên hinek hêzên kurdî di nav Îtîlafa Sûrî de wek ENKSê ez dibêm hinek hesabatê wan hene. Yani hesabatê wan ku bên bi partiyên Rêveberiya Xweserî ya bên PYD'ê re wek ew dibêjin bikin li hevdu bikin gelo wê hebûna wan di Îtîlafê de berdewam be ya na di baweriya min de wê ji Îtîlafê derkeve. Ji Îtîlafê derket yanî encamê bide ji Lijna Destûrî, ji Heyeta Tefawud wê derkeve. Ji ber lo ENKSê wê hesabatê wan wê pir bin ku bên ya neyê. Ema mesela girtiye û mesela ofîsa û mesela kar û xebata wan baweriya min de evana hicet in. Ji bo van hiceta qut bikin gerek rêveberiya xweserî jî yan PYD jî yan wek daxuyanîkê derxe ji bo van girtiya. Gelo ev girtî yek di do li cem min in lê bes tuhma wan ev e ya ne li cem min in. Yanî bêjin bê ne li cem min in. Yanî eşkere bikin wek rêveberiya xweserî. Aliyê din Mesela girtiya û mesela vekirina ofîsa wan baweriya me de ne pirsgirêk yanî di hemû şoreşê ku li dewleta çêbûn xelkê ku dawa mavê gelê xwe kirin taybet jî niha li ber çava bû yanî wek Filistînê Feteh hebû Hemas hebû lê ji dihatin meselan qediya Filistînî dibûn yek welew di navêna wan jî gelek girtî û kuştî hebûn jî ê me heta niha di baweriya me de enekesê xweska Behsa girtiya û ofîsa nekirina xweska enekesê bi ew yanî bi hicmê xwe bihatana rêveberiya xweserî û çawa em karibin vê rêveberiya xweserî pêş xin. Em ê çawa karibin xwe bikin yek û em çawa karibin vê rêveberiya pêş xin bi aliyê yan hukmekî zatî ya federalî wek ew dibêjin ka em ê çilo hemberî hêzê navnetewî ya sibe gevtugoyekê bi hikûmeta Sûriyê em bikin em ê çawa wek gelê Kurd daxwaz bikin. Xweska enekesê bi vê nerînê bihatana ne bi Bi heceta girtiya û bi heceta ofîsa. Qonax, qonaxekê hestiyar e. Pêwîst e tevgera siyasî kurdî xwe bide ser hevdu. Merhele wê di ser me re derbas be. Projak heye ew proja ku di herêmê de bê girtin kilîtayê di Sûriyê de hatiye astengkirin. Gerek ew proje di Rojhilata Navîn de, di Sûriyê de bê. Ev sistemên şofînîst û qewmînî xwe bidin alî sistemên demokratîk dibe dilay bê kirin. Ji bo kurd vegerin wekî. Hejmareke zehmet di hundirê vê muadelê de gerek Kurd xwe bidin ser hevdu. Di baweriya min de wê proje bimeşe. Û meseleyê kurdî jî wê çareserîk jêr bê danîn lê bes wexta em kurd li ser hevdû bin wê yanî wê em ê karibin van destkeftê xwe biparêzin. Em ê karibin hemberî dijminê xwe em ê karibin bi rengekî xurttir em karibin geftûgo bikin yan hîwarê bikin. Bi kêmanî me 11 12 hezar şehîd danîne 20 22 hezarê şehîdê yanî ê sax ê ku birîndar di nav me de hene yanî me qurbanî baş danî çi ji ber hevreyê me de çi ji ber Sûrî bi giştî. Ji ber lo Ez dibêm di vê qonaxa hanê de xwendina me ji merhela gobê gerek kurd xwe bidin ser hevdu bi taybet tevgera siyasî kurdî.